Silav û rêz, Kemal Suphan Daxez. Eşîrê Kurda tev bi du koka ve girêdayî ne. Zîlan û Mîlan, Zîl û Mîl. Eşîra Heydera jî bi bi ewê ve girêdaye, bi Mîlan Mîlan re girêdaye. Beriya sala 1600î li Farqînê bûn Heydera. Wê demê serhildaneke mezin çêdibe. Abdulhelîmê Ruhayê li hemberî Osmanliyê serhildaneke mezin bi kar tîne. Heydera jî wê demê piştgiriya wî dikin. Piştî ku serhildan têk diçe, Osmanli erîşê dibe ser Heydera. Xêncî Heydera eşîrê Dilêna jî ji wê mintiqê derdixe. Heydera wê li ser wê wan erîşa li devera Sîlîvê dertên, têne hudûdê Îran û Osmanliyê, li Qelenî, Xoy û Makoyê cî dibin. Havîn havîn li wir, zivistanê li wir dimînin, havîna jî têne zozanê Osmanliya Eledağê, Sîpan, Qertewîn û Rewan wê demê, Rewanê, Elegezê heta Tîflîsê li wan zozana jiyana xwe bi kar tînin bi koçberî. Heydera niha jî dîsa di Îranê li Xoy, Makoyê û Qeleniyê dijîn. Li Tirkiyê jî li Xamûrê, Diyadînê, Panosê, Elcewazê, Erdîşê, Ebexê û Bêgirî, Qelqelxê di van dera de niha jî li van dera dijîn. Eşîra yan yekemîn e yan jî ya duemîn e di van devera. Gelekê wan de eşîra yekemîn e mezin Heydera ye. Esas eşîra dinê jî yê ku bi wan re tev dijîn Sîpka û Ademan in. Ademan jî, Adema jî berê bi her Heydera ve girêdayî bûne, paşê ji Heydera qetiyane. Heydera Tabi pir navê wan eşîrê ku bi Heyderî ku ez bijbirim kêmasî jî belkî çêbin. Hiyê ku niha xwe Heyderî nahesibînin Ademî yan jî eşîreke din xwe wisakî girêdayî dihesibînin jî hene. Lê ev Ji bo wê yekê kêmasî be jî belkî gotinê min. Heydera torin torin di hemû eşîra de heye. Eşîra ku ku arîstokratiyê dike wan eşîra bi rê dibe, eşîra mezin, konfederasyona mezin rê dibe. Jê re torin dibêjin. Torina Heydera, torina Hesena, torina Sîpka. Torina Heydera jî mala Şero ye. Torin, Merxurî, Hemdikî, Şêx Hesenî, Aqûbî, Asî, Kêrdizî, Bekirî, Tirtopî, Xelikî, Qaskî, Azîzî, Memanî evana tev eşîrê Heyderan in. Esas ew ê jî Ademana jî ji wan qetiyane. Di arşîvê Osmanliya de derbas dibe ku demeke nêzîk yanî qasî 150 sal berê Gelek eşîrê ku bi Heyder ve girêdayî bûne guherîne bûne Ademî. Ji xwe re gotin em Ademî ne. Em dikarin ewî bêjin. Heydera niha jî ew ciyê ku min got di wan ciya de dijîn. Di belgê arşîva Osmanliyê de Derbas dibe ku Heydera di Kurdistanê de eşîra Kurda herî mezin e, wisa kî tê navkirin. Di alayê Hemîdiyê de jî bi heft hev alaya cî hildaye. En zaviyê ku alay damezarandane Heyderan in, bi heft alaya cî hildane. Silav û rêz.